Ji devlago mil bi mil li gel welatiyên Rojavayê Kurdistanê û partiyên wê serhildana 12 Adarê 2004 ya li Qamişlo dest pê kir rabin îro alîgirên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD an jî wegotînên naskirin ciwanên şoreşger êrişî hin çalakiyên sivîl li Rojavayê Kurdistanê dikin. Çalakvanan ji bajarê Qamişlo ji Orient News re diyar kirine. Go îro demjmêr 11 nîvro grûpeke ciwanên şoreşger bi dar û kêran êrişî mangirtinek û çalakiyeke sivîl li taxa Qudurbekê li nava bajêr kirine û destdirêjayî li al û sembolên kurdî nexasim di destên pîrek û zarokan de. Di heman demê de li bajarê Dêrikê jî û dema ku encûmena xwecehî ya enekesê dixwest go wê serhildana Qamişloyê bi bîrbîne diriya çalakiyên sivîl re grûpeke ji ciwanên şoreşger rûnixumandî û biçekan û daran û kêran jî nivîsgeha enekesê dorpêç kirin û gefa kuştinê li wan kirin eger go reh jin alên Kurdistanê û mangirtina 12 Adarê li dar bixin. Kolana Kurdî îro rexneyên tûj li PYD û rêveberiya wê dike go çawa destê xwe xistiye destê wê rejîma go 2004 de li bajarên Rojavayê Kurdistanê êrişî mangirtin û çalakî û xwepêşandanên sivîl yên welatiyên Rojavayê Kurdistanê kirin û bêhtirî 30 şehîdî ji wan xistin. Îro PYD jî destê xwe dixe destê wan de.